Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal, silav û rêz û dema we xweş bê di xelekeke nû de ji koşeya Etîkêt û mijara me ya vê xelekê li ser kesayetiya bihêz gerek çawe bê. Guhdarên hêja kesayetiya bihêz ne rêkberî û desthilatdarî ye di tiştan de. Lê kesayetiya bihêz ew e çawa mirov bikaribê bi nêrîna xwe bandorê li ser kesan bikê. Çawa tê baweriya kesnê pîşiya te bînî bi tişta ku tu dixwazî. Çawa tê sozan bicî bînî. Çawa tê mafê xwe biparêzî. Guhdarên hêja tişta tu bixwazî bike li gorî ku çawa tu pê dihisî û tu pê bawerî ku li ser kesayetiya te diaxivê. Ji ber ku kiryarên ku dûrî jiyana te yan jê kesayetiya te qedrê te kêm dike û dihêle ku tu keskî sist bî pîşiya kesnî dî û ne baş e ku tu kiryarna bikî berovajî edatên te yê kesayetî û tu ji wan nerazî bî. Hêza xwe bide xuyakirin û şerm neke û ji rexnan netirse û eger tu xweşik bî, hayê te ji xweşikbûna te hebe û ku tu zîrek bî, bihêl kesnê dora te, zîrekbûna te bala wan bikişîne û di heman demê de eger tu keskî zanebî, berûva jî wê nede xuyakirin û ji alîk dî ve dema ku kesna pesnê te dan, Spasiya wan bike û nebêje ev tişt ne durist e. Belê guhdarên hêja taybetmendiyên xwe bide xuyakirin bi bawerî ji ber ku ev mafê te ye lê bi awakî baş û rêzgirtî. Û berî ku tu keskî bibînî ramanên xwe bide hev û her wiha nefesek kwîr bikişîne û bi armancê xwe raman be di wê hevdîtinê de. Û tu dikarî ramanên xwe binivîsî û vegerîne ji ber ku ev tişt wê bihêle hevdîtina te xurt bê û beşdarbûna te cêwaz bê. Guhdarên hêja Bizanibe ku tu berpirsî li ser cûreya têkiliyên te bi mirovan re û li gorî kiryarê ku tu dikî tu encama werdigirî û baş e ku nerîna te di cihê xwe de bê. Guhdarên delal xwe bide xuyakirin û rêzgirtina xwe ferd bike li ser kesnê dî û bizanibe Ku çi kiryarê ku mirovên beramberî te dike, redfe'le li ser tiştên ku ji hest û kiryarên te derdikevin. Û tişta ku tu nexwazî bikî, neke û neçariyê qebûl neke ku kesayetiya te bi vî awayî lexû bikê. Guhdarên hêja, hayê te jê hebe, kesek baweriya te û adatên te negihorê û nehêle Bihesin bi sistbîna te û timî bêje ez ê hewl bidim çendî zehmet bê. Herwiha guhdarên hêja mafê xwe biparêze û jê newe xwarê ji ber ku wê nerêzgirtina mirov ji zatê mirov re bidê xuyakirin û ev tiştik ne baş e. Û tevlî vê yekê tiştên sereke ango ewlewiyet Bide pîşiya xwe û bihêle lîstekarê te xizmeta ewlewiyatê te bike û karê xwe û tişta ku ji te tê xwestin pêk bîne yek bi yek û neecilîne. Û di dawiyê de Rêzgirtina sozên xwe bike û wan bi cî bîne, sedem çi bin û çawe bin. Û ne şerm e û ne şaş e ku tu baweriyên xwe biguhorî dema ku bê xuyakirin ku şaş in, lê şaşîtî û şermî ew e dema ku mirov bimînê li ser şaşîtiyên xwe û mirov lêborînê pêşkêş nekê. Guhdarên hêja û bi vî awayî em gihan dawiya mijara xwe ya îro ta mijareke dî ji koşeya etîket hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.